Gotibû ez ê herim bajarê me yê cuda cuda. Yek ji wan bajaran e Mêrdîn e, navçeya wê ya Midyadê ye. Heqete ji van navçeyên me yên ku biçûçik in tiştên gelekî gelekî xweş çêdibin. Midyad ji wan bajaran e, bajarekî mezin e. Em karê jê re bijin navçeyê ji ber ku 100,000 zêdetir nifûs heye. Îca li em bijin dema Perwerdê dema qursiyer filan bêvan ew kê xwe bûn perwerdeya xwe bûn îca dema em bêjin belgeyên wan e ostatî ne qalfatî ne çiraxî ne gelek em bêjin pîşeyan da yanî meslekan da êdî wan belgeyên xwe distînin. Xalis jî ew ê behsa van êkan bike. Xalis siba te bi xêr be. Gelo belge îro tên standinê yan hatine standinê? Xet kerem kin em We guhdarî bikin. Belê, Birêz Huseyîn Eker, sibeha bi xêr bê. Bi rastî di jiyana mirovan de çawa xwarin û vexwarin lazim be, ez bawer dikim ji bo re ku hem rehetiya mirovan weke jî pêşketina welatan pişe zehf tiştekî girîng digire ji ber ku lazimîke zehf muhîm e. Bi rastî nihakê jî perwerdeya navenda perwerdeya pişeyê yan meslekê yan medyatê gelek weke bê ciwanan Qîzikan perwerde dike ji bo na ku bide xwedî meslek an jî wexta ku xwedî meslek bibin belgeya bi dêwanekê pê karibin hem îş vekin hem gidî pêşeroja xwe rehlik bikin. Nihakê jî midûrê navendê mêvanê me ye birêz Luqman Bîlgiç wê agahiyê hê zêdetir dide me. Gelo xebatê we çawa têne meşandin, belge nihakê dane çenda û yê ku bixwaze ku serî lê bidê gerek çi riya bimeşîne wê agahiya dê me. Birêz Bîlgiç hûn bi xêr hatine weşana me. Em seyîdê ji we pîroz dikin ser xêrê bê. Hûn karin behsa weke bê perwerda xwe bikin, nihakê hûn belga dine çend mirovan ê ku bixwaze serî li we bide gerek çi bike? Spas dikim pêşî ji bo wê eleqa we ne. Yanî serî de pêşî telebê ku öğrenciyê ku têne cem me em wa qeyd dikin li mektebê. Ji xeynî ve öğrenciya jî sanatkarekî ku dişuxilê Senetkarekî got şuxilê berî hingî got sîgorta wî hebê an zemanekî şuxilî bê sîgorta xwe di wî pîşeyê de razan dibê serî li metxê tê cem ma em wa belgeyî na dimeyzênin li gora wa belgeyî na em wî dixine sinavekê de ew di wê pîşeyê de pêşketî bê anî wê pêk bênê wî meslekê belgeyê em didinê de yanî ev belge pêşî Ya pêşî ji bona ku cihekî ji xwe re vekê ev jê re muhîm lazim a û ya dî jî ji bo vê belgê pey ku stand ev belga xwe zarokê ku nexwendibin yanî îlk öğretim xilas kiriya ama îmkana wî tune ye ku herê lîseyê bixwînê li cem xwe qeyd bike çiraq olarak qeyd ke Ji vê çiraxliqê jî hem cihê îş yanî xwediyê îş ji askerî ücretê ji sê behra behrekê em didinê de û du behra jî ew didê didê öğrencî. Yanî di vê dirûmê de hem öğrencî perê xwe distênê û hem meslekê xwe dielimê û hem jî sîgorta wî tê razand û hem jî ya muhîm jî dîploma xwe yê lîseyê distênê. Yanî dibê lîse mezûnî jî û hem jî sîgorta wî tê razand yanî pêşeroja wî de hem meslekekî wê kevê destê wî de û hem Ji xeynî wê jî ji civakê re jî ev zarokê ku li derve ne, zarokê ku naxwênin îmkaneke gelekî baş e. Yanî daxwaziya me em dixwazin ku însanê ku bê ev zaroka me di lîseyê de yanî îmkaneke xweş dest pê naxê wî berê wî na bidine meslekê ku meslek Meslekekî ku eciban, meslekekî ku kêfa wî jî jê re were. Pay ku kete wî meslekî de bi cihê îş re em dikevine eleqayê de. Yanî niha îro jî me mesela nîzêka 80 hebî belge daye însana. Ev însanê ku ji meslekê wa cûr e cûr meslekê wa hene. Yek ji wa jî mesela Axlebê ê wana jî ê ku bi sîgorta wana hebû hatine cem me, berî niha ev meslek kirine yan li belga wana bû. Pey ku sîgorta xwe ji me re teqdîm kirin, me li sîgortê wan meyzandin û me xiste sinavê de. Bi vê awayî bûne xwediyê belge. Em dixwazin ku mesela însanê ku Zarokê xwe ji mekteba derxistina mutleqa wa dêne cem meslekê û wa qeydê. Merkeza me bikin. Axlebe jî xwediyê îş dixwazin ku çiraq ji ware werin. Yanî ew jî gazinê dikin dibê em çiraqa nabînin. Û însan jî gazina dikin dibê em îş nabînin. Yanî di vir de pirsgirêkek heye. Yanî gerek em va însana bînine cem hev. Pey ku hatine cem hev yanî înşallah wê wê hem ew însan jî pêşiya xwe bînin hem jî ji civakê re wê bê ronayîkek. Bi rastî weke bê berbertî, weke bê tamîr ya ereba tamîran gelek mesle gelek pişe hene û di va de belga dine weke bê çira, qalfa, weke bê ustatî ev belge bi kêrî çi îşê wa dikarin pê çi wezîfê bibînin? Belê. Yanî ev belge pêşî ji bo na got di cihekî de yanî ji xwe re cihê îş vekê ev na şertê pêşî ye. Yekemîn şerta ji bo ku belediye vê vê iznê bidê te. Yanî niha cihekî ku ev belge lê nebê yanî emrê belediye heye karê asê bikê. Ev yek. Ya duduwa jî însanê ku ev belge li cemê nebê çiraqa nikarê li cem xwe qeyd kê. Ev jî îmkanek e. Yanî pey ku ev belge stand karê çiraq li cem xwe qeyd kê û ji hem ji îmkanê wa çiraqa jî niha me behs kir ji wa îmkana jî fêdê bibînê. Ya siya mesela ev belge ku me dayê jî însanekî ku çû heta bi Ewropa jî ev belgê me nasname wa heya yanî karin li wir jî wî îşî bikin ji wa re îmkan pê derdixe. Lê kesî ku bixwaze ku serî li we bide gerek çi riya bimeşîne pêşî jî başena xwe dayî bikin. Yanî ê pêşî gerek öğrenciyê ku were cem me ilk öğretim xilas kiribê û ilk pey ku ilk öğretim xilas kir were cem me ya de ew ji xwe re cihekî bibîne bê filan derê min cih ji xwe re dîtiya ez dixwazim li vir bişuxlim. Piştre em pê re dikevine têkiliyê de em sozleşmekê didinê de û li wir dewam dike û hefteyê rokê jî mielmekî em dişênin cemê lê dimeyzêne ka ev îşê vî xweş dimeşê nameşê pirsgirêke wî heye nîna li gora wilo jî Em jê em em jê dûr nakevin. Hefteyê rokê jî tê cem me ayrêten li va dersê kultur dibêje em dibêjin ewa va dersa jî hîn dibê ji mektebê jî dûr nakevê. Ayrıca sîgorta wî na tê razandin û îmkanê vana jî ji xeynê wa jî mesela me pêşî de got maddî destekek ji wê re heye ji zaroka re ji bo ku hem mesrefa xwe rojeva derxin û Û ji xwe re îmkanekê bibînin. Baş e Maliya va spas dikin. Ez spas dikim ser çava. Maliya va. Birêz Huseyîn Eker mêvanê me midûrên perwerd navenda perwerdeya pişeyê bû ya meslekê bû birêz Lokman Bilgîç agahî dane me derheqê navenda xwe da. Em dê kesê ku bixwaze karî serî li vê navendê bide. Em ji we re spas dikim dîsa gotinên din navendê. Gelek spas Xalis. Bêguman belgeyên yên qalfatiyê yên ku têne standinê destpêka kesên ku ew ê kar bikin, kar kargehekî vekin ji bo wî gelekî girîng e. Me jî behsa van yekan kir. Ji Midyadê ez berê we bidim Silopiyê.